Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 280. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em guhabî hedîsa 1474-ê. Ben behsa dua dikir. Ev hedîsa he we an Eliyyin radiyallahu anhu ji Îmam Elî hate neqilkirin Xwedê jê razî be qale gotiye qale lî Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam ji min re hûrî got Qul Allahumma hdînî ve seddîdnî. Pêxemberê Xwedê got, Bêje ya Elî, Allahumma hdînî, Ya Rabbî te hîdayetê bikî nasîbê min. Ya Rabbî te rêya rast şanî min bidî, we seddidnî min rast bikî. Yanî îstiqametê bidî me. Yanî her ez ser îstiqametê bim, ser rêka rast bime. Ve fî rîwayetin, rîwayetek di de hûlî hatiye, Allahümme înnî es'elukel huda ve sedad. Pêxemberê Xwedê got min bîje Allahümme es'elukel huda, ya Rabbî ez hîdayetê ji te dixwazim, ve sedade îstiqametê, hîdayet û îstiqametê ji te dixwazim. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 1475. Ve an Enes radiyallahu anhu qal, ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Kane Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Pêxemberê Xwedê hûrî dua dikir, Allahümme innî e'ûzû bike minel eczî wel keselî wel cubnî wel heremî wel buxlî ve e'ûzû bike min ezabil qebrî ve e'ûzû bike min fitnetil mehya wel memat. Digota çi? Allahümme ya Rabbî e'ûzû bi innî e'ûzû bike bêguman ez xwe diparêzim bi te, ez hefza xwe dikim bi te minel eczî ji aciziyê, ji bê yanî bêxêretiyê, ji nekarînê, wel keselî ji tembeliyê, wel cubnî ji bêzeraviyê, ji bê bêzeraviyê, bêcegeriyê, wel heremî ji îxtiyariya yanî ketina îxtiyariyê de, welê ew îxtiyariya welê mû pê bikeve, mû mehtacê insana bibe. Wel buxlî e hefza xwe dike ji bexîliyê, bexîliyê yanî ji bêxêriyê, yanî kundbîniyê ji bêxêriyê û we eûzû bike min ezabil qebrî e hefza xwe dikim bi te ji ezabê qebrê we eûzû bike min fitnetil mehya wel memat ez hefza xwe dikim te ji fitna saxa û ya miriya fitna saxa û ya miriya yanî îmtihanek welê ev kevntî de ji devera saxa de an devera miriya de te me vaş hemiya vaş ji va hemiya biparêzî ya Rabbî. Ve fî rîwayetin ve dala'id deynî ve gelebetir rîcal. Enî li rîwayetek di de ev herdu kelîme hejî ev herdu tiştê hejî lê zêde ne. Ew deynê ku ev bin va biperixim dala'id deyn yanî ew deynê neqam ew deyn deyndariya ku ez bin de biperixim ve gelebetir rîcal Serdestiya mêra, serdestiya zilama, yanî xelq zilmê û te'dayê li min bikine mirov. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1476-ê. 1476-ê, Ve an Ebî Bekrin es-Siddîqî radiyallahu anhu, Ji Ebû Bekirê Siddîq hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, ennehu qale li Rasûlillah sallallahu aleyhi ve selleme, Ewî ji Pêxemberê Xwedê hûlî pirsî, hûlî xwest ji Pêxemberê Xwedê, Îmamê Ebû Bekir, got, Ellimnî duaen ed'u bihî fî salatî, got, Ya Rabbî duayî, ya, ya Resûlê Xwedê, duayî welî ji min re de, min bide hînkirin, welî ji min re bêje duayî welî, Ez nimêja xwe de wê duayê bikime. Duayê we li ji min re bêje, ez her nimêja xwe de wê duayê bikime. Qale, Pêxemberê Xwedê li got, Qul, hûlî bêje, Allahumma innî zalemtu nefsî zulmen kesîran. Ya Rabbî min zilm li nefsa xwe kiriye, zilmik pir. Min min neheqî, zilm li nefsa xwe kiriye bi gunha, zilmik pir. Wela yaxfiru wela yaxfiru zunube illa ente ji bilî te ti kes gunha niko bibexşîne, ti kes ji bilî te ti kes gunha nikore bibexşîne û efû bike, fexfir lî mexfireten min indike ti efû mexfiretik ji terafê xwe ve ji nik xwe ji nik xwe bikî nesîbê me ji terafê xwe ve bikî nesîbê me. Belê, Faghfirlî mexfîreten, tu mexfîretek welî li min bikî, min indike, ji terefê xwe ve. Yanî ne ku ez musteheq im, yanî tu ji bo xwe. Werhemnî, tu rehmê li min bike, înneke entel xefûrur rehîm, bêguman yê mexfîreta wî, bexşandina wî pir û rehma wî pir her tu wî. Muttefequn eleyh. Ev hedîse he Buxarî û Muslim her ka neqil kirine. Ve fî rîwayetin ve fî beytî. Yanî ve rûya ha zulmen ke neyse em yanî teferruatin belê ev hedîse me xwend em guhayê hedîsa 1477ê. Ve an Ebî Mûsa radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ji Ebû Mûsa hatiye neqilkirin ew jî ji Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam neqil kiriye ennehu kane yed'u bihâze dua neqil kiriye ku Pêxemberê Xwedê ev vê duayê dua dikir bi va cumlên he dua dikir. Ev dua Pêxember e aleyhi salatu selam. Allahumma ighfirli xatî'etî ve cehlî. Ya Rabbî te xetayên me û cahiliyên xetayên me û cahiliyên me ji min re bibexşînî, efû bikî. Xet xatî'etî yanî gunehên me, xetayên me ve cehlî cahiliya me, qepetiya me yanî yanî qepebûna me yanî belê we îsrafî fî emrî li îşê xwe de yanî îsrafê li îşê îsrafa min li îşê min de ji min re bibexşînî yanî îşê xwe de ez îsrafê bikim mubeziriyê bikim tu wê ji min re bibexşînî we ma ente a'lemu bihî minnî tu wa gunhên min ê ku ji min re bibexşînî ku tu bi wa ji min çêtir zanî. Tu ji min çêtir zanî ka ew çi ne. Yanî min ez nezanbim jî. Allahumma ighfirlî ciddî we hezlî. Ya Rabbî ew gunhên ku min bi ciddiyet kirî, ciddiyet kirî, tu wa ji min re bibexşînî, we hezlî ew ew gunhên ku min bi henekî kirî, wa jî ji min re bibexşînî, we xetaî we emdî yê min xeta xetaen kirî, yanî nevoyî bikim em min kirî, we emdî yê min ji qestî kirî, yanî neqestî û yê ji qestî tu ji min re bibexşînî, we kullu zalike endî evên he hemî bi min re hene. Ya Rabbî ev enha hemî bi min re hene. Allahumma ighfir lî ma qeddemtu we ma axxertu Ya Rabbî tu ji min re bibexşîne yên min tiştên ku min kirî û pêşiya xwe rê kirî. Ew gunhên neqencên ku min kirî min pêşiya xwe de rê kirî we ma axxertu yên mû hî nekirî yê ez bikim jî tu wa ji min re bibexşînî. We ma esrertu we ma a'lentu yên min xefî kirîn û yên min eşkere kirîn. We ma ente a'lemu bihî minnî ew gunhên ku tu ji min pêtir pê zanî. Tu ji min pêtir pê dizanî, tu bajî ji min re efû bikî, Entel muqeddîmu we entel muexîru, yê dibi pêş jî tu wî, yê têli poş jî, yê têli şûn va jî tu wî. We ente ala kullî şey'in qedîr, tu qadirê ser her tiştê yî. Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine, Xwedê ji we razî be. Hedîsa 1478. Ve an Aîşete radiyallahu anha ji dayika me Aîşe hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâne yeqûlu fî duaîhî dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selam dua xwe de hûrî digota, Allahümme înnî eûzû bike mîn şerrî ma amîltu ve mîn şerrî ma lem e'mel. Ya Rabbî ez hevza xwe dikim bi te ji şerrê ne şerr û neqenciya ku min kirî we min şerrê ma lem e'mel ez hevza xwe dikim bi te şerr û neqenciya min hî nekirî jî ya min kirî û ya min nekirî ez hevza xwe dikim bi te ji hemiya. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 1479. Ve an Ibn ve an Ibn Umar radiyallahu anhuma qal, ji Ibn Umar, ji Abdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Kane min duai Rasulillahi sallallahu aleyhi ve selleme, ev ev duayên he ji duayên pêxember pêxember e aleyhi salatu selam, pêxemberê Xwedê hûlî dua dikir, yanî ji duayên wê dijî hebî lê belê ev ciyek ji we ye, Allahumma inni e'ûzu bike min zewalî ni'metike, Ya Rabbî ez hevza xwe dikim bi te ji çoyîna ni'meta te. Yanî ji dest dest derketina nîmetê. Nîmetê nîmeta mo ji destê mo derkeve. Hevza xwe dikim te ji vêya he. Ve tehewulê afiyetî ke vegerandina yanî yanî guherandina sihet û selametiya te. Ew sihet û selametiya te kirî nesîbê me, afiyet û sihet û selametî te kirî nesîbê me ya Rabbî, bije ew bê guherîn, ez hevza xwe dikim. Te ji wê jî. We fucaeti niqmetike û ew niqmet û belayên tê welî anî, welî welî. Bê xeber ser me de bê, ez hefza xwe dikim te ji vê jî, we cemî'î we cemî'î sexetike, çi qo tişta ku te jê dixeyidî, çi qo tişta ku tu jê hez nakî, ez hefza xwe dikim bi te ji va hemiya. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Ez ê dîsa bixwînim, Allahumma înnî e'ûzû bike mîn zewalî ni'metîk we tehewwulî afîyetîk we fucaetî niqmetîk we cemî'î sexetîk. Heçî bibe bila ji xwe re ji ber bike. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 1480 yê. We an Zeyd ibn Erqem radiyallahu anhu ji Zeydê kurê Erqem hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be qale, gotiye, Kâne Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme yeqûl, Pêxemberê Xwedê aleyhî selam hûrî digota, Allahumma înnî e'ûzû bîke minel eczî wel keselî wel buxlî wel heremî we ezabil qebrî. Allahumma atî nefsî teqwaha we zekkîha we zekkîha ente xeyrû men zekkaha. Em heta vê heta vê tercüme bikî goto çi mana wê çi ye? Allahumma ya Rabbî înnî e'ûzû bîke hefza xwe dikim bi te minel eczî ji nekorînê ji aciziyê ji nekorînê Welkeselî ji bêxêretiyê û ji tembeliyê, welbuxlî ji bexîliyê û ji bêxêriyê û ji kundbîniyê, welheremî ji îxtiyariya yanî ketina îxtiyariyê, ew îxtiyariya ku welî mû pî bikeve. We ezabil qebrî, ez hefza xwe dikim bi te ji ezabê qebrê, ji ezabê gorê. Allahumma atî nefsî teqwaha, ya Rabbî te teqwa nefsa min bikî nesîbê wê. Ti teqwayê bidî nefsa me, ti nefsa me muteqî bikî. We zekkîha, tu wê paqij bikî ji gunha, ente xeyru men zekkaha, te xêrtir û karatirê, yanî xêrtir û qençtirê yê nefsê paqij dike, nefsa mirov evdê xwe paqij dike, tu wî ente welîyuha we mewlaha, weliyê yanî xweyê Nefsa min jî tu wî û reîsê serdestê nefsa min jî her tu wî. Nefsa min li destê te de ye. Înnî e'ûzû bîke min ilmin la yenfe'û, Ya Rabbî ez hefza xwe dikim bi te ji ilm ew ilmê ku feydê nede min. Ew ilmê ku bêfeyde, ew zanîna bêfeyde ez hefza xwe dikim bi te ji vê, bi te ji vê. We min qelbin la yexşe'û, ez hefza xwe dikim bi te ji ew qelbê, ji wî qelbê ku natirsî, Ji Xwedê we mîn nefsin la yeşbe'û, Ez hefza xwe dikim bi te, ji wê nefsa ku têr nebe, ew nefsa ku her wextê çevbirçî be, we mîn de'wetin la yustecabû leha, Ez hefza xwe dikim bi te, ji wê dua ku neyê qebîlkirin. Ez hefza xwe dikim bi te, ji vayên he hemya. Rewahu Muslim. Hedîs, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Xwişk û birên ezîz bila vedê bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.